Wezareta Koç û Koçberên Iraqê biryara daxistina Kempa Serdeştê li serê Çayê Şingalê da. Ji bo wê yekê ka tevaya awareyên vê kempê vegerine ser cih û warên xwe. Rêveberê Nivîsîngeha Koç û Koçberan li Şingalê dibêje, harîkariyên ku heyvane ji aliyê rêveberiya wan ve bo awareyên vê kempê hatine dabînkirin, êdî ew harîkarî dê bihêne rawestandin û tinê dê harîkariya wan kesa kin yên ku vedigerine ser cih û warên xwe. Hinek jê çin ji xwe re xwe debirîn îmkaniyatên wan hene. Ê li vir de hem mayî ekter jî bê rate be, bê îmkaniya. Weke cenabê te zane xelkê vê derê zana, Wezara Hicre û Muhacirîn Fera Neynewa du sal û nîva vî xelkê re mustemir bû, musaedat jê re dihatin weke her kempa li muhafezat Neynewa de jê re dihatin her mehane musaedat dihatin. Eva du meha musaedat li ser wan hatine qutkirin û hatine belixandin û me jî xelk belixandin bi rêka Mesulqata bi rêka xelkê xwe me got Wezara Hicre û Muhacirîn musaedat li ser we sekinandin. Bi sîfet nazihîn hûn hebî dî musaedekê nabin. Ê çûyî qeysa 900 malî ji vî muxeyîmî derket çû cîwarê xwe. Qeysa 500 600 malî ji vê derê jê erd kirî û mal li vê derê ava kirin û rastî 500 û hinek mal mabûn jî herî li çadira de mabûn hîç nikarin vegerine ser cîwarê xwe. Ji koma 2300 malbatî aware di nava kempa Serdeştê de, di niha de tinê 500 malbat di nava kempê de mane. Ew ên ku mayî jî ji ber nebûna cî û wêrankirina malên wan ji aliyên DAIŞ'ê ve nikarin vegerine ser cî û warên xwe. Biryara daxistina kempê û nedana harîkariyan ji aliyekî ve û rewşa ku niha tê de ji aliyekî din ve ew dilgiran kirîne. Cê qîmê me nebe me çine kê derê cê xwe. Cê qîma nîne em çinê. Cên me hemû di xerab ne, Xwedê qebûl nake xwe. Xwe na min mane min jî halê Iraqê ne mane xwe kêr ne Xwedê qebûl nake. Me di vî cên me ji me re xweş kin û me bimnê. Em li vir de rezîl bûn, reben bûn vî erz û eyalî li vê cemedê. Akîd niho hinek mal hene zî akîdim haka haka nikarin rojane xwarina xwe malê weke fêkê weke ştêkê bînine mala xwe de haka ew teawuniya haka hicr û muhacirîn jê re dikir haka Hinek selet xedayî jê rişandin ke wan jî neşîn ez dibêjim ev zehmet e. Kampa Serdeştê piştî sala 2014 û êrîşên DAIŞ bo ser Şingalê hatibû avakirin. Heyama şeş sala bû 2300 malbatî awarên Êzdî jiyana xwe di nava vê kempê de derbas dikirin. Beriya du sal û nîvan ji aliyê Wezareta Koç û Koçberên Iraqê ve mîna her kempeke dî li sinûrê parêzgeha Mûsilê bi fermî hatibû qebûlkirin û Heyvane harîkarî digihana awarên wê kempê, lê di niha de biryara daxistina wê û vegera awarên wê kempê bo ser mal û halên wan hatiye dayîn. Nezîr Şingalî, NRT, Şingal.